شانده امریکی تایبەت هجبۆ سووریا ڕاگەهاند کۆ دەهەیاما هەفتیên بێدە وê hejmarek ji welatên hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê hêzên bejayî ji bo Rojavayê Kurdistanê bişînin. James Jeffrey şandeyê Amerîkî taybet ji bo Sûriyê ji malpera dîvên Swan eşkere kir ku hin mijarên din jî hene di demaniha de duwarên guftûgoyê de nebe ku tu hûrgulî û agahiyên zêdetir bide. Herwiha Jeffrey ji heman malperê re eşkere kir ku halatê Amerîka wê li ser esmanê Rojavayê Kurdistanê bimîne. Herwiha li bingeha Etenef jî wê hêza xwe bihêle û serbar kir ku Amerîka hewl dide garantiya aramiya Rojavayê Kurdistanê bike berî ku hêzên xwe jê vekşîne. Şandeyê Amerîkî taybet ji bo Sûriyê da xuya kirin ku di heyama çend heftiyên bêde wê hejmarek ji welatên hevpeymaniya navdewletiya li dijî Daişê hêzên xwe li Rojavayê Kurdistanê belav bikin piştî vekşana hêzên Amerîkî ji navçeyê bê ku navê wan welatan eşkere bike. Heman berpirsê Amerîkî dazanîn ku ew welatên ku wê hêzên xwe bişînin Rojavayê Kurdistanê wê bi xwe biryarî ragihînin. Eşkere jî kir ku eger heye ku hejmarek kedin ji welatan bi bêdengî beşdariyê di wê planê de bikin. Ev daxuyanên Jeffrey şandeyê Amerîkê taybet ji bo Sûriyê piştî bidawî hatina hejmareke hevdîtinên wê li gel hejmarek serkirdeyên leşkerî û siyasî di nava hevpeymaniyê de bi serokatiya Amerîka li Parîs û Brukselê tê.